ڕۆژئاوای کوردستانی کۆپشاهی و دیلانên xwe yî taybet navdar e bi hunermendê kodane serşopa bavê xwe û şahî û dîlanan li dar dixin tê naskirin. وەکا hunermend Delîl Slêman kurê hunermendê navdar Abdulqadir Slêman. Yekem car ez bavê xwe re bûm mistranek pêrgoka wres sala 96 bû. 96 bû mistranek got û kêfa bavê min ji dengê min hat got. Got dengê te xweş e bes ji dev mekteba xwe bernet. Tu mekteba xwe jî bixwî û mozîkê jî. Li Rojavayê Kurdistanê û taybet li bajarê Qamşlo xelk ji dîlana kurmancî hez dikin û dîlana şêxanî û horzî jî tê li darxistin. Cêwarê qadî me landika berzanî me, cêwarê qadî me landika berzanî me, me dirxanê botî me Kurdistan. û niha dema koşahiyên penaberên Rojavayê Kurdistanê tê li darxistin, dîlana soranî jî tê xwestin û stranê netewî jî bi serbestî têne gotin. Aynê govendê me ew govendin dîsa dîlana kurmancî, dîlana şêxaniyê bes dîlana soranî lê zêde bûye. Wekî dî em li bajarê Kurdistanê em bi serfirasî em tavên ser pêşmerga, ser barzanî, ser daxwaziya millet daw dike. Rojava em nikarîbûn me tirs digo, yani me digo jî me tirs digo. Ana li vê dê em bi serfirazî dibêjin, bi azadî dibêjin. Li şahiyên Rojavayê Kurdistanê li kêleka stranên kêf û xweşiyê, stranên ser pêşmerge û Kurdistanê jî têne gotin û ev nîşanek e ku Kurd şer û kêf û xebat di dilê wan de cuda nabe. Dilxwaz bihelewî, Rûdaw, Hewlêr.